تماشاوانین هجا دنباش دل بخوین داره مجوه داره ج استودیوین روداوی الهولیره هف پیوینه که گلکی تایبت و جارج واره پیشکش دکم. جان بولتون راویشکار برای انجمن آسایش امریکا صندوق اسرار کوشکا سپی حتی که ناوبراوی دونالد ترامپ تک نچو یک جکسین هری گرینگ بو هری بهز بو لامریکا پرتوکک نویساند و تیدا بحثا نهینی این کوشکا سپی کرد بلاووناوی پرتوکیجی بگمان دنیا سروبنی هفکر. جان بولتون ایرو میوانه میه روداو یکمین تلویزیون کردستانیه که یکمین هف پیوینه به جان بولتون را چه دکه. برز بولتون بخیر هاتی ما حز دکرم تل استودیو خواه لان لو واشنطن یانجی الاستودیو خواه لنیویورک بکن میوان لیچ بکم یعنی کرونا رینه دا نزانم تزانی یا نه تو لجم کردان ناس کرنو کردش تحز دکم براستی دخوازم بزانبم ناس کرنا تج دوزا کرد را ودگره کنگی چاوا والکدره تا کرد ناس کرن اگر ام بگشتی باخفن بری گلک سالان دبک وی دما از زنگه بوم لی بگومان دما از تمامی بوم شارزای دوزا کرد پشتی جنگای کم آکنداوی ده سالا 1991 دبوم پشتی کو هیزین عراقش کویتی هاتن درخستن صدام حسین لهمو عراقی دست به کامپینکه سرکوت کرنی کر کردان بده هزاران و بلکی بصد هزاران مالین قلپای خوهشتن و بکوم کوچبری باکور بون اگر قومین کارساتا که مرووی آمازن هبو از حواله جیمس باکر بوم کوی چاخه وزیر دروی امریکای بوم ده سرداناوی بباشوری روجلات ترکیه ده ام به هفره جسینور درباسی عراقی بون اف دستپیکا هولدانی بو جبو گهاندن آلیکاریان و پشتراسبونا جوه که کو کردین گوچبر ایناف عراقی و ین کو سینور درباس کربونجی پاراستینه و آلیکاری آوان تکرن پشتی ویم جارا کاچب سری کردان ته هر گاو دمیجیه من دبو بله برز بولتون دما اداره جورج دبلیو بوش تا و دمت نوناری امریکا بوی ل نیویورک ل نتوین یک بوی و دمیجی پرسا کرد پرسا که گرم براستی گلک جاران کرد هست بیدکن بحسن که امریکا خیانت لوان کر و که تشتی مثلا جوتمها 2019 دا لروجاوی کرسانه چی بو به باوریت عجبت نگهشتنه که نراست سیاست امریکا ده هیا یانجی مثلا برجواندین امریکا بهتر لگل دولتانن کمتر لگل ملتانن براستی از باور ناکم سیاست که امریکای یا باندور درباره کردان ده هبه هرچ قاس مخابن ابو حال متکه ام نجدابن جگلک ولاتندن بتایبتی جا اوروپای گاواتو الدیرو کادرش آن ناسیونالیزم کردی دنیری هنگ جاران در فتن و هاجر پیدا بونا کو اگر اوه که هبو پینگاوین مازن بر بدولت بونه و بپایده بین هنگ جاران جی پاش بکشین بوان پینگاوان هاتیه کرن دمه که دریجه نرینامن اوه کو هلوشاندن عراقی سودمنده دوی امریکا لدولتا کردی مکروره قد نبا جبو کردستانا کود چارچوبه عراقی دیم جبو کرد نشتاجین دولتین دن این نافچه ترس زحمت تره بباوریا من افتشتا که کودوی امریکا با آوائک استراتیجیک لبرچع بگره جبرکو چه دبا انجامین وی پر گرنگ و ارینی بن تو مثلا قاسی که هم زانن تو آلیگری سرخوبونا باشوری کردستانی هریما کردستانی بوی جبر چه ترامپ پشتگیریا گیش پرسیا 25 ایلونا 2017 جبو سرخوبونا کردستانی نکر؟ افبری دست کاربونا من دوی اداره دبوم بباوریا من افلجیر باندورا وزارت دروی امریکا وان کسان بو کو قط نلگل انجام دانا رفراندومی بون هر وها نلگل دابش بونا عراقینا یان لوی راستی مکرناین کو عراق پارچه پارچه بویم وی چاخه گنگشه که زیده هات کرن لسر ویا کو رفراندوم کرتا دسته نیارین سرخبونا کردان بهسترد که لی باوری من وها بو کو سپها پازداران کو هول دارو شیب کاربینا
هەر تشتێکی هەفشێوە دەکرد ئەگەر گشتپرسیجی نەهاتاکردن. گشتپرسی سەدەم بوو ji bo encamdana tişta ku dê bêyî giştpirsî her bikirana. Qet nebe, wek prensîp, giştpirsî ramaneke baş bû ji bo baweranîna gelên cîhanê bi xurtiya hesta Kurdan ji bo serxwebûnê. برز بولتون لێ پشتی گشتپرسیە رەفەراندۆمە سەرخۆبوونا کوردستانی مەسەلەن هێزین هەشتا شعبی بە هەفکاریە ئێرانê di 16 cotmeha 2017 da êrişî pêşmergeyan kirin li Kerkûkê û hemû cihên din yên Kurdistana Başûr. Çima Amerîka li hemberî wê êrişê bêdeng ma meselen ev pirseke serê Kurdan da maye. Bi baweriya min ji ber heman sedemên ku dijî giştpirsiyê bûn, ez ji motîfên li pişt wî karê Îraniyan û hevpeymanên wan ên Iraqî fehm nakim. Bi baweriya min ev beşeke ji pirsgirêka hevçeperbûna li gel milîşyayên Iraqî û hêzên leşkeriyên Îranê di hewldanên ji navbirina xilafeta Daişê de. Ji ber gava Obama dest bî şerî kir, bêhemd yan bêyî xwestina xwe destê Îranê li navçeyê bihêz kir. Bi baweriya min niha encama wê wek kabûs ji me re hatiye. Bêguman şiyanda Îranê da ku dijî Kurdên Iraqî kar bike bi awayekî pir ciddî. We demê li vir meselen pirsek tê bîra mirov îdareya Amerîka bi awayekî giştî çawa li statuya Herêma Kurdistanê dinêre? İdareya Amerîka bi giştî û bêguman ji Kongresa Amerîkayê li ser bingeheke hevdeng birêjeyeke zêde bi Kurdan re hevsozin. Lê hesteke baş rêxistînîne. Ez wiha dibînim. Ez ne divê baweriyê deme. Bi temamî serwextî wan rewşên dijwar bin ku Kurd tê re derbas dibin. Hê hesteke bihêz li ba hin kesan heye ku hêvîdarin Iraq dabeş nebe. Wek min berê got. Bilberçavgirtina siyaseta Îranê bi taybetî qet tireyeke bi bandor nîne da ku careke din li Iraqê hikûmetek çêbibe hev awayê wê hikûmetê be ku piştî cenga yekam a cîhanî çêbû û bi hilweşîna Saddam Hüseyn bidawî bû. Bi baweriya min tiştekî nerealîst e. Bi baweriya min ev jî ji ber wê yekê ku ew kes giringiya serxwebûna de facto ya Kurdan li bakurê Iraqê di bêhtir ji 25 salên borî de fehm nakin. We demê li vir pirsek tê meydanê meselen herkes zane pêşmergeyan li Kurdistana vêderê Kurdistana Başûr û hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi xwîn û fedakariyeke mezin li ser erdê bûne sedema serketina hevpeymaniya navdewletî dijî Daişê bi seroketiya Amerîka. Çima piştre Trump got eger ev 16 yên Amerîkî tunebin Kurd direvin. Meselen Brez Bolton kesek tunebû di îdareya Amerîkada jêra bêje tu şaş difikirî? Bi baweriya min çend kesan jê re diyar kirin ku çewte. Guman tê de nîne ku her kes bi F-16 re dikare baştir şer bike. Analîzeke çewt bo Trump hat dayîn derbarê rola Kurdan li Iraq û Sûriyê di şerê dijî Daişê de. Ez nizanim ji kê bihîstibû. Dibe ku berî ez bigihim bawî wî ew gotin ji Erdogan an hinek kesên din bihîstibin. Lê bêguman em ne nerîna piraniya berpirsên Pentagonê bûn ku mil bi mil bi Kurdan re şer kiribûn di temamiya şerê dijî Daişê de. Lê ew yek bû ji wan tiştên ku ketibûn serê Trump. Gava tiştek dikeve serê wî de jî derketina wê zehmet e. Baş e çima Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan pir bi rehetî bi hesanî dikaribû qenaetê bi Trump bîne. Meselen çima Donald Trump ew qasî rêza Erdogan digirt di bûyerên vê dawî de? Xwezî min bikariya bersiveke baş bidim vê pirsata. Ez bi xwe jî jê fehm nakim.
Ez bawer nakim peywendiya vê bi hilberînên Trump li Tirkiyê yan tiştekî hev aware hebe. Bi baweriya min, ev karê Trump wek peywendiyên wî gel Vladimir Putin, Xi Jinping, Kim Jong-un û serkirdeyên otorîter ên din e. Ravekirina wê pir zehmet e. Tew Trump xwe jî gotiye ew jî nikare rave bike. Lê eşkereya ev metirsiyeke mezin e ji bo Amerîka û hevpeymanên wê. Wek çawa bûyerên ku me çend caran li Bakurê Rojhilatê Sûriyê dîtine. Vêkê tekez dikin. Birêz John Bolton, mesela Trump beşek ji hêzên xwe, yani ji hêzên Amerîkî, ji Sûriyê ji Rojavayê Kurdistanê kişand. Tirkiye jî di cotmeha meha dahan 2019 da êriş kir. Êrişî hêzên Sûriya Demokratîk kir, êrişî Rojavayê Kurdistanê kir. Piştî nerazîbûna ku li Amerîka û li hinek welatên Ewropa li dijî wê helwesta Trump derket, we çawa dikarî bû qenaetê bi Trump bînin wê vekeşandina hêzên Amerîkî ji Rojavayê Kurdistanê rawestîne yan jî hinek hêzên din bişîne Rojava. Min dawiya 2019 deş kar kişand. Bêhtirîn mijûliya min dawiya 2018 bû. Dema Trump bi pêşniyareke Erdogan bi kişandina hemû hêzên Amerîka ji Bakurê Rojhilatê Sûriyê razî bû. Me jî Trump razî kir ku ev hêzreke nebaş e. Tişta di sala 2019 de qewmî, guşara berdewam a Erdogan û Tirkiye ji bo vekişandina hêzên Amerîkayê bû. Wek encam, dawiya 2019 duê hewldana xwe de bi ser ket. Ev kar Trump kir ku dixwest 2018 pê bikem. Vê carê serkeftîtir bû. Lê wek te got, Trump razî bû careke din wê biryarê serrast bike. Ev beşeke ji dijwariya hiştina Trump li ser meşandina heman siyasetê bo demeke dirêj. Ez nizanim ev rewşa Bakurê Rojhilatê Sûriyê heta kengî berdewam dibe. Ev yek ji sedemên dilgiraniya min ji dûbare hilbijartina Trumpa. Piştî siyê mijdarê nikare bê gotin pêngavên wî ya dûra dê çi bibe. Eger dûbare were hilbijartin. Niha azad e. Divê sînordariya siyasî ya berê tê de bû ku ew di dawiya 2018 de poşman kir û me wiha kir em piştrast bin ji mana hêzên Amerîka û hevpeyman li Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Mesela tu di pirtûka xwe de dibêjî ku nûnerê Amerîka ji bo karûbarê Sûrî, James Jeffrey, li dijî Kurdan e. Te kengî û çawa vêyekê hesiyayî ku Jeffrey li dijî Kurdan e, çima li dijî Kurdan e birêz Bolton? Ez bawerim Mike Pompeo bû ku cara yekem wiha got. Her wiha, piştî temaşekirina gotûbêja nav yek ji civînên li Enqerê dawiya 2019 ez pir dilgiran bûm kavê encama wê çi bibe. Min bawer nedikir ti tenezzûlek bo Tirkiye bêkirin ku ti cor tevgereke hêza leşkeriya Tirkiye li xwe bigire ji sînorê başûrê Tirkiye ber bi Bakurê Rojhilatê Sûriyê ve. Berê hêzên Tirkiye li Rojavayê Firatê hebûn. Ew hêz di rewşên cuda û di demên cuda de çûne wir. A rast min jî pêşniyara berevajîkirina rewşê nekir. Min wiha hest kir dema hêzên Tirkiye bigihên Bakurê Rojhilatê Sûriyê, helbet berê jî di salên pêncî yên sed sala borî de ew navçe dagîr kirbûn. Ji me re nemimkün dibe em aramiyê li wê navçeyê pêk bînin. Her çi qasî bi baweriya min beşek ji hêzên Amerîka li Bakurê Rojhilatê Sûriyê mane. Lê rewş ne arame. Tekane tişta ku pêwistiya me pê nebû, alostirkirina rewşê ji aliyê dîplomatkarên Amerîkî vebû. Bi hêzra wê yekê ku roleke avekar a Tirkiye li wê navçeyê dibe. Yani niha melefa dosyaya Sûrî di destê James Jeffrey de ye. Sebebek heye ku James Jeffrey ji Kurdên Sûriyê yan jî ji Kurdên din hez neke? Bi nerîna min pir giringe Kurd peywendiyên xwe Wezareta Derveya Amerîka, Kongres û Pentagonê biparêzin. Ji ber çend sedeman piştgiriyeke zêdetir a Kurdan li van cihan heye. Yek ji sedeman şerê hevbeş ê dijî Daişê ye. Ez bawer nakim di sed rojên bê de ti metirsiyek li ser Kurdan hebe. Ez bawer nakim berî hilbijartinê Amerîka tu guherîneke mezin bike. Di vê xalî de Trump naxwaze ti karekî bike ku di roja hilbijartinê de pirsgirêkan jê re çê bike. Bi baweriya min, divê hûn xwe ji bo piştî hilbijartina Amerîkayê amade bikin.
چه جو بیدن به یان ترامپ دمها کانونا دویم ده سروکین و دست بکار دکه پشتره اگر گوهرینه د سیاست امریکای ده چه بر باشی یان خرابی زیاده تر دبم شیورا خو لگل ولاتین اوروپای بردوام بکن ل اوروپای دوستین کردان این پرباش هنم هولدانین پر و زیده سیاسی و دیپلماتیک بکن دا کوهن بالا امریکا بکشینن سر گرینگی اوی نابچه اف بتایبتی پر گرینگا پیوسته کرد لسوریه چه بکن جبوکو امریکا وان بتنه نهیله و بکاربن بگهن بشکی جمافی خواه لسوریه به اوای کیاسایی قانونی چیش کردان تیخواستن دوی چه بکن بنەرینا من باشترین چارەسەری ئەوەکو وەک ساڵە 2018 هێزên hevpeyman vegerin nav sêgoşeya Bakurê Rojhilatê Sûriyê û Rojhilatê Firatê. Hêza Esmaniya Rusyayê ji wê navçeyê bê derxistin. Hêzên leşkeriyên Rusya û Îranê ji wê navçeyê bên derxistin. Hêzên Esed jî ji wê navçeyê bên derxistin. Her hewldanek bu wê arasteyê bêkirin dibe sedema aramiyeke zêdetir û peydabûna derfetên mezintir ji bo pêkanîna danûstandinên bi bandor li gel Esed. Niha Kurd di pêgiheke pir lawaz dene ji bo danûstandinên Esed re. Ev nabe alîkar ji bo pêkanîna baştirîn encam. Eger Esed soza sazişê jî bide, ez baweriyê pê nakim. Ez dîsa dibêjim divê Kurd gelek hewldanên dîplomatîk û siyasî bikin. Dibe ku eger Joe Biden wek serokê Amerîkayê bê hilbijartin, bikare rewşak û di 2018 di li navçeyê hebû vegerîne. باشه پرسک دوری کردان دروی کردان بکم تیم جمعیت تیم امریکا اگر دونالد ترامپ ده ویگره هلبجارتنا دا بسر نکد یعنی بسر نکده تو ند بوی و باوریه دایی که پرتوکاتا سببه لپشتجی دبینم the room where it happened یک جسده ما بکو نهیل ترامپ به جنوب به سروکی امریکا از برسوا و پرسه نزانم و هزویه جبو که از ترامپ وک ونداکری بحسبینم دموکراتان هلبجارتنا 2016 لبرانبر ترامپ ونداکر لی از نابجم ترامپ سرکت لی بباوریا من هیلاری کلینتون کمپانیا اکا پر خراب بریوه بر هی نزیکا 100 روزان مایا جبو هلبجارتنا امریکا و افدم جبو سیاست امریکای پر دریجم کتابا من درباره کاری ترامپ وک سروک دا خوینر نوین زیده هبون خلق دکارن و بخوینن و بخوا انجامانجی درخن باشه پرسک درباره ایران دا بریز بولتون بریاره کشتن قاسم سلیمانی لگور نرینو تا بریاره که راست بو ده جهده بو؟ Yes, I do. I mean, this was a very important. اره او فرماندارکی پر گرنگ اسپاها پازداران و هیزا قدسی بو. زراره که مزن گهاند امریکا و لشکرین ارتش امریکا و هفپیمانان ده دمک دور و دریج ده. قاسم سلیمانی کلیتا هولدانین ایرانی جبو بدستخستنا باندوری لهمو روجلاتا نابین بو. هر وها کسکی گرنگ یوی حکومتی بو کو پشتیوانا تروریا و او بخوجی سروکی رخستنا که تروریست بو. امریکا او رخستن وقت تروریست ناساندیه لو ما بنرینا من افکارکی راست بو. از آویتنا پینگاوی دنجی لدجی سپاها پازداران خراب نابینم. بباوریا من یک شتشتین کو دوی امل ایرانی هولدانی جیربکن هلوشاندنا رژیمه. یک شرین وی کاریجی شکاندن و تکبرنا سپاها پازدارانه. چه دبه او به صدما راهجاندن و زیده ترکرنا آرامیا کل ایرانی هیا. پشتیوانی جماوری یا رژیم ایرانی نینه. دوی هلوشاندنا آیت اللهان و وگراندنا حکومتش خلکی را بشک جه سیاستا امریکای بام. ترامپ سروک امریکا دونالد ترامپ براسی دو خواست رژیم ایرانی بگویره مثلا دما کت ده اداره دونالد ترامپ دا بوی راوشکاری انجمن آسایش امریکا بوی؟ نه بباوریا من او یک جه پرزگریکانه بنرینا من وکشینا جه پیمان اتمی ایرانی کارکی راست بوم. ترامپ ده هلبجاردنا 2016 هنده پروپاگاندا جیره کر. لیدمک زیدنه چو حتا وک انجام ده 2018 هنده جه پیمانه وکشیم. از کیف خوشم گو دستی من جی دوی بریاراوی ده هبو. لی از باور ناکم گو افقاز بس با. از باور ناکم کو آیت الله هن آماجه یک تنجی شانده بن کو نشان بده بریارک استراتژیک جبو دست بردانش چکین اتمی دانه. از باور ناکم دست جی بردجی. دوی باوریه دنکو هبونا شیان اتمی دیوان ده دستلاته ده بهیله.
ev jî sedemeke serekeye ku bi nêrîna min pêwîst e ji desthilatê bên dûrxistin û hikûmetek bê pêkanîn ku dest ştekên atomî berdam. Brez Bolton gelekî spas ku tu bûyî mîvanê min. Hêvî dikim rojekê te li Hewlêrê bibînim li stûdyoyê Rûdaw te bikim mîvan. Spas ku te dema xwe dame. Gelekî spas. John Bolton rawîjkarê berê Encûmena Asayişa. Spas ji bo mêvandariya we. Belê temaşevanê nêja gelekî spas ku heta vê saetê li me temaşe kir. Hêvî dikim hevpeyvîneke bi dilê we min ji we re pêşkêş kiribe heta hevpeyvîneke din her du xweşî de. Xatirê we.